Van demên dawiyê şaredariyên hin bajarên Kurdan li Tirkiye pirtûkxaneyên berhemên jinan vekirine. Pirtûkxaneya li Amedê wek nimûne nêzîkî 700 pirtûk hene ku an li ser jinan yan jî nivîsandina ji aliyê jinan ve hatine nivîsandin. Ji ber her buwarên felsefe bigir heta wêje, huner, civak û dîrokê peyda dibin. Ew her wiha mebest pirtûkxane dibin derfeteke ji bo lêkurîn û berhemên taybet, barnameyên taybetî ji bo jinan. Ji bo ku em bêhtir vê mijarê ronî bikin, niha çalakvana mafê jinan Sîma Dorak ji Amedê bi riya Skype be me re ye. Dema te baş rêzdar Sîma, taybetmendiya çalakiyên wiha yan jî em wek mebest vekirina pirtûkxaneyên wiha li bajarên Kurdan ji bo we çi ye? سپاس دکم جبونا بانگاوازیا و دیسا تبلیغونا جبونا دنگ آوروپا امریکان سرچاوان اره جبونا ما پرتوخانه‌ین هاتنه وکرم بینگهین آوا جبود کو دیروکوانا جنان دما ایروین de aslında dinav jiyane de jin hene jin hemu daran da dinav kedu xebatan de lebeli ne jin renge jine de ditin ne jin dinav jiyane de gora ko kirine nuhe mafu derfeten ko teda naim bicihkirin be felsefaya jin jiyan azadi ji pirtûkxaneyên hatine vekirin bi taybetî li Bakur li bajarê paytexta Amedê de pirtûkxaneya ji bona jina vekirina pirtûkxaneyê ji bona berhemên jinan ji dîroka heya îro ji bona guncav em bidin navkirin di nav jiyanê de jin li hemû deran de heye aliyê ilm û zanatî em bêjin felsefî ji ber vî yekê jî pirtûkxaney gavekê ji bona me guncav e me yani hate avakirin ji bo vê yekê jî baş ev pirtûkxane yani zilam dikarin û zilaman vedixwînin nav pirtûkxanê yani zilam dikarin derbasîna pirtûkxanê bibin bi taybetî pirtûkxane ji bona jinan hatiye vekirin ji ber ku taybetiya vê ev e yani îro jin dema digerin ji bona em bêjin lêgerînên xwe fêmkirina xwe xwendina xwe bi dil û can rihet bidin îfadekirin yani derbirîn kirin pirtûkxaneyê ji bona jinan giring e ne tene li Amedê emîro li Kurdistanê jî aslında li Silêmanê jî hûn jî dizanin ji bona hem pirtûkxane ji bona akademiya jinolojî pêş bikeve hevala nagehan Aghersel hebû di nav van projeya jî de cih girtibû ji ber vî yekê giringiya aslında pirtûkxane hem dîroka jinên Kurd hem jî ji bona ka aslında gilî nepenîmaniye roşlata navîn da dengê jinan li cîhanê de em belav bikin em xurtbina jinan aslında birêxistindirina pirtûkxaneyan de bidin honandin. Belê ev xal zelal bû rast e pirsamîşî hinekî min dixwast bi henekî jî ez bikim aya zilam dikarin derbasî nava pirtûkxanê bibin ew ku baş e hûn wekû em bêjin pirtûkxaneyekî taybet ji bo jinan çê dikin hûn hes nakin ku ev veqetandineke veqetandina jinê ji mêran yani wek nimûne eger niha siba tu bibîsî ku pirtûkxaneyek li Amedê vebûye bi navê ya pirtûkxaneya mêran tê wiha hinekî ew nebiye dilteng nebûye yani mebesta we nayê wê wateya ku em bibêjin ez nazanim nayê wê wateyê lê hûn çi divê derbarê de dibêjin ne veqetandina jinan ji mêra ye na em qet natirsin em tiştek pirsgirêkên wisa jî em wêle difikirin ku pirtûkxane bingehina erê bîrkirina jinê ye a dîrokî ye ji bona îro jî mebesta vê jî ji bona jiyana rûmet di nav civakê de avakirin e
dema em pirtûxaneyê jî bi karkirinên xwe ê perwerde em bêjin zanistina jinê di nav jiyanê de civakê jî de em bihonin li hemberî vê bertek nîşandin zêdetir hevcedariya pirtûxaneyê jinan wê pêş bikeve bi fikr û ramaneke kur em wisa difikirin ku aslında ev ihtiyaç her giringiya jiyanê ye. بله باشه تا بحثا اکادمیا جنولوژیایی که رم زانن لجموع ام ببیجن لهرم کردان لترکیه ولا باکور رجلات سوریه جی اف سیستم حتی تی پرورده کرن جی ام ببیجن دبستانان لزانینگهان یعنی جنولوژیا چیه یعنی نزانم هنکی ترمکی کو رنگ الولات دنیای تنبه اف اون چاوی وردگرینن یعنی مبستا واجبه کی چیه مبستا ما اصلا جینولوژی دناو جیانه ده و تدایینا جیانه ده رنگ جینه لحمو دران ده خودتین aslında ev yani binave jînolojî mirov dema difikire jin jiyan bi girêdayê jiyanê ve aslında tekildayîn tekilbûyîna jiyanê bi vî aliyê de aslında li her derî di her demî de em dikarin em bêjin rengê jinan îro di nav malê de îro her karkirinên her derîde aslında fikr û ramanên jinan ji bona me giringiya wê pêwîst e yani nêrînên jinan pêşxistin û dîtin fêmkirin wê nav jiyanê jî de wê xwe bide xuyakirin an ku ev çi ye mînakekê bidin îro jin dema karkirinên jin dibêjin ku yani ev karê wê ye hûn ji xwe di nav mal de ne hûn ji xwe îşê karê mal dikin wekî din jî îro em dibêjin di nav malê de jî di nav jiyanê jî de jin tunebin wateya jiyanê jî welê namîne çima îro dibêjî zilamekê di dikarî hevîrê bistîrînî di dikarî mast çê bikî راست از لگل تما ببوره سیما خانم از لگل تما بس للولات هری پیشکتین دنیای اف سیستم تنه یعنی خوندنا و جیرا اف ام ببیجن اکادمیا جنولوژیایی تشتکی دمکیه اگر جواکا کرد پیش بکوه وری هلانین لوی هر بمینه اجبر آرمانجا و هر حال جوه که او کون و کویه دنا ورا جنان و میران دا چیکن او تشتي هون دكن اف تشالاكيه اف جي ام بيجن جينولوجيا الجم وتشكي دمكيه اللي هر بمين الناف جواكا كردي الجول خوندناوا نه راسته و كيفي شخوا جينولوجي و كيفي جياني آزادي جياني اصلا ام جواكا خوازاي ام دبيجن هيري كديروكا دو دريج او ام بيجن ب هزار سالان بدست جياني بجيانا jine dayikan jî hatiye rêbirin yani jinoloji ne dem em kurtasîne yani dem dirêjî jiyaneke ji bona 23 sala 21 de aslında bi pergala paradigma nû demokratik konfederalizm jî avakirina jiyanê nav civakê de هور بهور و همه درانده آواکرنه باشه از بر دما مکه مبراسیت خوازم و پرسیجی بکم هم دزانن د دیروکا کردان دا و به تایبتی دواری نویساندن دا رولا جنه نل پیش بیا و گلک جواکین دنج یعنی نافدارین کرد بهتر میرن این نویسکار یعنی وکرنا پرتوخانهان وها زان دو دمی داوی دا رولا جنه نکی پیش کتی جن بهتر د نویسینه وکرنا وار پرتوخانهان تا او نابه ناکه بن باندورا و یکی کجنه برای کیم نویسانده بو اگر تب کرتی برسوان بدی نه یعنی ام و پرساو وسا دستگیرم aslında ev pürtükhane îroyên ji bo name pêdiviyekî pir giring e çima îro jin li hemû deran de nayê dîtin û berhemên jinan jî nayê dîtin
ام دناو جیهانê de îro rojava li Kurdistanê jî de berhemên ku em didin avakirin aslında bertek avakirin zêdetir hevcedariya jiyanê ji bona hunandina jiyanê de aslında dîtinên kem kirinên kem ê jinan bû îro em dîtinên jinan de aliyê felsefik jî aliyê ilmî jî aliyê zanebûna ku tiştên ku nayên dîtin jî بدن هناندن بله هر حال مجارکه گرینگ و دور درێژە جی براستی وقتەکە دور درێژی را دەوێت دەما بەرنامەیە وەقا سرێ دەدا ئەس گەلک سپاس دەکەم چالاکڤانا مافێ ژنان سیما دۆراکتژ ئامەدێ بەمەڕەبووی گەلک سپاس بۆ دەماتە